Dembaş bînerên berêz, xweşhalîn careka dî em û hîn dîdareka taybet de gehiştîne êk û du. Bînerên berêz, dîdara me ya vê carê digel kesayetiyê gelek bere niyaz û zor hêja mamosta Cemal Yûsif, endamê xûla duwê ya Parlemanê Kurdistanê û teman dem de kadirekê herê pêşkeftî û bere niyaz Di nava rêzên Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê de heye û li ser astê Herêma Kurdistanê jî cihê tiblên wî diyar in û karên wî jî berçav in. Dîdara me ya vê carê jî dê agirêdayî bîtin piyada damezrandina Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê ve, mêjûwa Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê ve, di heman dem de ew qonaxên Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê tê de perî, Paşan dê gehîne qonaxên vê gavê yên serdem, dê behsê xebata Yeketî Nîştîmanî Kurdistan keyn piştî kongrey, dê behsê wan helbijartina keyn ewên ku li ber e li demekî nêzîk a nehiya xwe dê yên Parlemanê Iraqê bêne encamdan û xwe xwe amadekirina Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê bo va helbijartina. Heman dem de dê behsê wê xala herî giring keyn ku ewa Yeketî Nîştîmanî Kurdistanê dibêjîtin xebata me êdî dê li Badînan dest pê ketin. Em dê pisyar keyn Ew çi xebat e dê li Badînan dest pê ket? Aya dest pê kiriye yan jî hêşta di qonaxên em bêjîn kar bo dirustkirinê de? Hejmareka diya pisyarên wekî van a dê digel mamostayê zorberêz Cemal Yûsif hêne giftûgokirin, kerema xwe hîn jî bînerên me bin. Mamosta tu gelek bi xêr hatî. Xweş bî, selamet bî. Gelek bi xêr hatin serçava. Xweşhal im ku vê çavpêkeftinê û vê bîrhatina pîroz ku Yada 46 saliya damezrandina Êket Nîştîmanî Kurdistan û 45 saliya destpêka şoreşê pîroz dikim li kesûkarê şehîda û pêşmergê dêrîn û hevalên welatî li Kurdistanê û ji derveyî Kurdistanê û xelkê Kurdistanê û her wesa bi taybetî jî xelkê devera Behdînan pîroz dikim. Hêviya min ew e Ev yade bibit werçerxanek bo êketiya li nav êketiyê qayimtir û bihêztir bit û herwesa êkrêziya hizbên Kurdistanî û êkrêziya miletê me nek her li Kurdistanê bi tenê Iraqê û li navçeyê. Mamosta, di demekê de ku nemana şoreşê hate ragihandin, nemana giyanê kurdî hate ragihandin, çimku geleka bi sanahî nîne mirov di şoreşekê de bîtin û di bergiriyekê de bît welatê xwe de ji nîşkekê ve te guh lê bît û bêşte te wila çekî bidane êdî kurd neman yan kurd faşil bûn yan şoreş li vêrê û bi dîmahîk hat. Ziroreta çêbûna êketiyê di wî serdemî de çenda giring bû mamosta? Belê, zarûreta damezrandina Êket Niştîmanî Kurdistan piştî neksa Şoreşa Eylûlê sê heyva hat damezrandin. Yanî êkî şeşî 75î. Zirûretekî tarîxî û pêwîstiyekî heyatî û man û neman bî wî demî ku êketî damezra Bo rizgarkirina Kurdistanê ji tehrîbê û rawestandina terhîlê û behskirina xelkê bi kotekî. Ewî serdemî dijmin yê behs har û hac bibî bê serkeftinê û bi eksa wê bizava rizgariya xelkê Kurdistanê Tûşî karesatekî mezin bibî, bi dehan hezar kes yê pêşmerge çekê xwe deynan û hatin teslîmî rijêma diktatoriya Seddam Hisênî bîn. Ha li wî serdemî de her damezrandina Êket Nîştimanî Kurdistan bi xwe umêdek û hîviyekî mezin bî nek bo Kurdêt Iraqê bi tenê, bo her çar aliyên Kurdistanê ji vê bêumêdiyê rizgar kir ku min wesa diyar e ku her pêşkeftinek an jî umêdek li parçeyekî Kurdistanê hebit, tesîrê li parçeyên dî yên Kurdistanê jî dikit û her karesatek jî tesîrê li parçeyên dî yên Kurdistanê jî dikit bi şêweyekî selbî. Ji ber hindê min pê maye ku damezrandina Êket Niştîmanî Kurdistan ser destê wan qaremana wî wextî û wê bêumêdiyê û wê şikestinê yanî. Her cihê şanaziyê ye û heta heta dê cihê şanaziyê li nav bizava rizgariya xelkê Kurdistanê de. Zor girîng. Mamosta cenabê te yek ji kadirên herî pêşkeftî yên Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê ye. Li wî serdemî yan em bêjîn piştî ew serdeme jî çûy xelkekê çawa xelkî di nava em bêjîn di xwe de nava kurdîniyê de çawa seht kire Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê ku eve dê careka dî hîvî û umêdekê de teve. Erê fikir dikir ku dê ew jî weko hizbên berê dê çend salekên dî çît û vî xelkî eziyet det û li çel û çiya akincî ket, dîmayê dê bijît em faşil yan jî hîvî û umêdeka dî pê ve hebû ku rojên evroke di çava de bûn. Belê min pê maye ku yekem şoreş e bigehe di vê qonaxa hosa serkeftî di mêjûyê de. Şoreşa niya miletê me sala 76ê wextê dest pê kirî, êk bo hişyarkirina xelkê bî ku xelk êdî hizbek dî damezrayî li ser esasekî ilmî, fikir madda esasî ya wê hizbê ye û di nav xelkê de jî wasa diyar ku hizba roşenbîran e, xelkê zana ye. Xelkekê cudatir gehişte rêzê têketiyê, ne hemû ê berîn û kebû. Û biryar jî hat danê ku êdî teslîmbûn bo dijminî nebe di çi renga. An em dê rizgar bîn ev care an jî em namînîn. Ji ber hindê di hemî qonaxa de êketî çi xebata siyasî, çi diplomasî, çi eskerî, çi bi hemî rengê dî xebat dikir ku berew pêngavekî baştir û baştir biçit pêş û vî miletî berew umêdekî mezintir ve bibit. Ji ber hindê hîviyek li nav gencan de dirist kir û bi taybetî ku ev rêkxirawên di nav Êketî Niştîmanî Kurdistan de xebat dikirin, cihê xwe di nav Êketî Niştîmanî Kurdistan de dîtin wekû nîmçebereyekî dîmokratxwaz, wekû nîmçebereyek her kesek cihê xwe di nav de bibînit û li ser esasekî ilmî û li ser esasekî kurdayetî berew pêş ve biçit û bişêt taqatên miletî bi kar bînit û hemî çîn û twêjên miletî bi kar bînit bo xizmeta şoreşê û bo xizmeta rizgariya miletê me û welatê me. Em şîn bêjîn Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê mifaya ki şiwa xeletiya dît ewên hizbên berîn û kekirîn yanî heriş rêkxistinên xwe çinku ne hema her kesê bîtin hizbî ye rast e hizbî ye bes her êkî Pileyeka hey, bo nimûne ev e karê nojdara ev e, karê siyasetvanî ev e, karê endazyarî ev e. Çimku rojek dihêt ev hizbe dihête ve nav bajêrî dê xebatê ket ê ketiyê çend şiya vê rêkxistinê li çiyayî durist biket berî ku bête ve xwarê. Belê ya ji hemiyê giringtir bi qenaeta min Bîroka dîmokrasiyetê di nav Êket Niştimanî Kurdistan de. Belê. Her li gunda hey'a extiyarî çêdikirin, ew hey'a extiyarî ya gundî diviya be bi şêweyekî dîmokratî be. Hilbijartin bû e, muxtar. Hilbijartin bit. Yanî heta muxtar bi hilbijartin bit di gundekê de. Ji bilî hindê dam û dezgayê Nûke yê ca misexertir tebîî li çiyayî hatin diristkirinê. Belê. Ca çi tenduristî bit, çi perwerde bit û çi mecalên dî bin di nav şoreşê de dirist kir. Belê. Û yanî rexmî ku fişarekî yekcar zor li ser minteqa şoreşê hebî ewî serdemî, Belê. belê Yeketî Niştîmanî Kurdistan şiya nuwatekê çêkit, ew nuwate Mifayî bigihînit xelkê û xelk jî evro jî heta evro jî dê bînî devera Yeket Niştimanî Kurdistan mesela azadiyên siyasî, azadiyên medenî, meselên demokrasiyetê, meselên sehafê, nivîsîna azadiyekî temam yê hey. Yanî tu bibînî li hemî serdema li nav Yeketiyê de rexne Serkirdayetiya Êketiyê digirtin. Kesê herî mezin. Rexne rehmetî Mam Celalî digirtin di nav şoreşê de û rîwayet nivîsîn li ser wan û bilawkirawet nivîsîn li ser wan bes kes nedihat girtinê. Yanî bîra min tê dibû nimûne ez dibêjim rehmetî Mihemed Mukrî rîwayî bû Sagwer nivîsî li şoreşê de. Gelek xelk aciz bî ku wisa li ser şoreşê û pêşmergeyî têt nivîsîn û û kes jî li gel neaxivit. Kes jî nabêj tê tu boçî vê dikî. Bi eksa wê berêz Mam Celal caba av rê kir û gotin wan hîn azad in û eş min ve pare jî dan wan gotin herin kitêba bikirin, herin seferekê bikin bo Îranê da hîn bên zêdetir binvîsin çinku nivîsîna we mifa ye bo me. Êk me agadar dikir tişt xeletiyêt me û heker axiftinêt we ne deriz jî bin hîndê misdaqiyeta xwe ji dest. Ca li vêrê ev heqîqeta tarîxî yê hey ku li ser serkirdayetiya êketiyê dihat nivîsîn û li ser şexsê êkê rehmetî Mam Celalî dihat nivîsîn, kes nedihat girtinê û kes nedihat eziyetdanê. Ji ber hindê ji min ve Êketî Nîştîmanî Kurdistan ji bilî ku hizbekî serekî û şiyaye teeddidiya siyasî li Kurdistanê tesbît kir û teeddidiya siyasî binemayê esasî yê nîzama dîmoqratiyetê ye. Dîmoqratiyet her ne ew e bi axiftin bêt gotinê. Dîmoqratiyet ew e perwerda xelkê xwe bêt kirinê û emeliyên xelkek dîmoqratî bit. Û ji min ve çend êkek nîştimanî Kurdistan geşe bikit li minteqeyekê, hind azadiyê siyasî û azadiyên medenî li wê minteqê zêdetir dibit. Û ji ber hindê dê bînî ew minteqa êketî nîştimanî Kurdistan destê wê bilind bit, azadiyên siyasî, dîmoqratiyet, yê mafê mirovî, parastina mafê mirovî li wê minteqê gelek firehtir û berfirehtir e û belku ku dibêjin azadiya derbirînê û sehafê û hemî rengên îlamê pitir azadî tê de berceste dibin. Mamosta, bo Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê çend tiştekê em bêjin normal bû Çêkirina nexşê serhildanê de. Çinku sanahînî ne tu wî zirûfê em bêjîn cengekê gelekê mezin de wekû hêzeka Be'es yan bêjîn hikûmeta Iraqê ya wî serdemî tu bêjî em dê nexşeyekê danîn çawa dê serhildan çêbît xebat êdî dihête veguhastin bo nava bajêrê û em jî dê wekû her miletekê jîn. Ev e çend pêngaveka em bêjîn ya eqlane bo hatiye havêtin û di heman dem jî de çend bi hezer û tedrîs ser hate kirin. Belê, ew şek û guman tê de nîne ku Yeket Niştîmanî Kurdistan û şexsê rehmetî Kak Newşêrwan li çiyayî û Berêz Mam Celalî ji derveyî welatî endazyarên serhildanê bûn û ewan pêşbînî dikir ku dê serhildan çêbit. Ji ber çî? Çimku piştî Iraqê Kuwêt girtî û û redfi'la mujteme'ê dewlî bi taybetî jî Amerîka û Ewropa beramber Iraqê û lêdana wan wê derbê quwet Li ceyşa Iraqê dayî li Kuwêtê feraxekî gelek mezin çêkir li minteqê. Ji ber hindê serkirdayetiya êketiyê şiya xwe êk berhev kir ji nahiya eskerî ve û mihwera çêkir her ji minteqa Behdîna bigire heta tu biçî Xaneqînê her mihwerekê mesûlekê lê deynit çiyê siyasî û çiyê eskerî û her wesa ragihandin berhev kir. Baş bîra min tê di radyoyek terxan kir, me digotê radyoya 41 her bo serhildanê virê kir mihwerê Ranye ku hema dest pê kir serhildan yekser biçit nav bajêra. Êket Nîştîmanî Kurdistan bi neqşe serhildan kir. Layenên dî jî yên berê Kurdistanî li gel, harîkar û şiyan pêk ve Li Kurdistanê ji Zaxo heta Xaneqînê û bo yekemîn car vê heqîqetê jî divêt mirov bêjit. Heqîqetekî tarîxî ye. Serkirdayetiya rizgarkirina bajêrê Kerkîkê bo yekem car bi serkirdayetiya Êket Niştîmanî Kurdistanî yê hatiye rizgarkirin. Cara êkê bi sala 91ê, cara duê jî bi sala 2003 her dîsa bi qiyada Êket Niştîmanî Kurdistan yê hatî rizgarkirin. Û û û her wesa Xaneqîn jî. Cihê şanaziyê ye ku êketî endazyarê serhildanê bî. Û eva nûke têd berhem nûke hey, berhemê serhildanê û koçrewa milyoniya xelkê Kurdistanê ye. Çimku li derencamê koçrewê ya sala 91ê biryara 688 hat danê ku parastina xelkê Kurdistanê bêt kirinê li xetê 36. Ji ber hindê hem serhildan û hem koçrewa milyonî bîn sebeb Ku ew biryara nêwdewletî derket bo parastina vê minteqê û heta Efrûkê. Zor giring e. Mamosta, yeketî çend şiya piştî serhildanê di nava bajarî de xizmeta xelkî biketin. Çinku kar lêk cuda ye û em bêjîn cih jî lêk cuda ye. Bîtin ew karê tu li em bêjîn li çiyayî dikey li nav bajarî nehayê encamdan. Çinku cenabê te behs kir Li çiyayê çêkirina xwendingehekê dibîtin tu bû sed xwendkara çêke yan gelek bît. Bes tu dê çawa şeyê li bajêrî vê fikrê berbelav key û şey cihê destê xwe key û xelkê xwe pêş êxî. Êketiyê çend şiya dirêjê bide te vê xebatê di nav bajêrî de xelkê xwe pêş bêxî tu û kevî te di xizmeta xelkê xwe de. Belê ew berheviya hatî kirinê ya ji hemiyê muhîmtir avakirina Însanê Kurd û gencên Kurdistanê. Bi dehan hezar genc hatin perwerdekirinê. Yanî li nik ji min ve avakirina însanî gelek muhîmtir e ji hemî tiştî. Û avakirina însanê azad û û teeddudiya siyasî berqerar kit li Kurdistanê û ew teeddudiyete xizmeta sistemê demokrasiyetê dê kit. Û dê azadiyê berfireh kir û dê ferahem kir. Ji ber hindê êketî ya ji hemiyê muhîmtir avakirina mirovî û û zêdetir zihniyeta însanê Kurdistanî û bi zihniyetekî medeniyanetir û û û bi zihniyetekî vekirî û qabilî nîqaşê û qabilî danûstandinê û qabilî hîwarê û qabilî ji bilî ku mecalatên dî dergeh vekirine firehî ku wekû yekem televîzyon deynayî, yekem rojnama rojane înayî derê Kurdistanê Nûê, sehafe bi firawantir kirî li Kurdistanê û xwe berhevkirin bo hilbijartina. Ku ew ew şer'iyeta sewrî ya çiyayî bikin şer'iyetekî qanûnî û destûrî li Parlemanê Kurdistanê. Ew bî ew beşdariya firawan ji xelkê Kurdistanê ku deng dan her du hizbên serekî, Êketî û Partî, şiyan Parlemanê Kurdistanê pêk bînin û dîv de şiyan wê feraxa îdarî û qanûnî li Kurdistanê ku Saddamî dam û dezgahên hikûmetê sehib kiribîn, şiyan hikûmetekê dîv de teşkîl kin û ew hikûmete bi şêt berdewamiyê pê bidit heta evro. Rexmî kêmûkasiya, rexmî selbiyata ku kesek înkar nakit selbiyat nînin, bes ser hindê ra jî yanî şiya wê feraxê hemiyê pir bikit, feraxa emnî pir bikit, feraxa îdarî pir bikit, feraxa qanûnî pir bikit ku eve bi wî serdemî ne kêm bîn û belkû jiyana xelkê jî heta radeyekê Temîn kir, bi rexmî wî wextî kêm û kasî hebîn û û û wez'ê xelkê tengavî bî, bes şiyan bi hemî renga bişên jiyana xelkê jî temîn kin, îstîfadê ji misaedatê rêkxirawê nêwdewletî wergirin, bişên îstîfadê bikin ji mawerdê Kurdistanê, ji hidîda, ji sinûrê nisbetî gumrika. Şiyan jiyana xelkê jî bi wê besatetê temîn kin ku heta gihandin 2003 û siqota nîzama Iraqî û ya tu dizanî ku siqotê de jî Êket Niştîmanî Rû lê Êketiyê çi bû digel hevpeymana mamosta li sala 2003 û şikestin û nemana hikûmeta Be'es û û em bêjîn çûna rejêma Be'es? Belê, Êket Niştîmanî Kurdistan dewrekî esasî hebî li Kurdistanê. Bo isqatkirina nîzama Saddam Husênê. Heta desteserkirina hindek kesayetiya da ku ew em bêjîn diyar bûn nava Hizba Be'es de. Mezintirîn kesayetiyê di nav Hizba Be'es de êketî destekî bala hebî bo girtina wan jî. Nek her bo bo melûmatdan li ser girtina wan. Yanî Êketî Niştimanî Kurdistan bi xwe rabîn girtin ew. Ew kese li nav Mîsil û û cihên dî jî li Iraqê. Dîv de Êketî Niştimanî Kurdistan bi hezaran genc virê kirin nav Kerkîkê û çekdar kirin. Ji berî siqota nîzamê. Ji berî siqota nîzamê çek virê kirin nav bajêrê Kerkîkê. Û ji berî siqota nîzamê xelkê xwe tehîye kir li Mîsil û Şingarê û cihê dî û li Xaneqînê û bi echîzên wî wextî yê telefonê digotine Sureya kirîn bo hemî bajêr re û tewzî kirin ku çawa dê şên li van bajêrê dihe dewrekî mezin bibînin bo roxana rijêma diktatorî. Belê. Mamosta em dê behsê Êketî û piştî kongreyê kîn. Piştî kongreyê çarê Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê çawa şiya xizmeta xelkî biket û çawa şiya ew dirûşmê nûyêbûnewe bikete kiryar di nav xelkî de yê berdest bîtin. Em dê bersiva vê pisyarê wergirin ji mamostay lê piştî em li nav birê divegerên gel me bin. Gel weyne bo timamkirina dîdara vê carê digel mamostayê zor hêja mamosta Cemal Yûsif kadirê herî pêşkeftî Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê. Mamosta, em dê di vî demê mayî de behsê rolê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê kîn piştî kongreyê lê berî ez biçime di vê pisyarê de min vêtin ez îşaretekê em deyne vê xalê û cenabê te bi me bi şilove behsê vê xalê biket. Rolê kesayetî Xwedê jê razî cenabê Mam Celal di serok komariya Iraqê de. Serok Mam Celal çi bû? Şiya çi biketin li serokatiya komarê li Iraqê? Şiya çawa hemî hêz û layenên siyasî yên Iraqî gel yên Kurdî lêk nêzîk ket? Xelkekê boçî piştî çûna Mam Celal, piştî nemana wî, piştî wefata wî zanî, pitir zanî ku Iraqê belê gelê gelek kêşe lê hebûn. Lê hindî Mam Celal li wêrê kêşe wisa diyar nebûn, wisa zîq nebûn, şinî taybet me Kurda, me zanî ku em çend xwedanê di kêşe bûyn û kî xwedanê me bû li wêrê ku ev kêşe çareser dikirin. Belê ew şik û guman tê de nîne, wextê merce'ê şîa bêjit Birêz Mam Celal, rehmetî Mam Celal Sammam el Emane bo Iraqê. Ew bê esas negotiye. Ji min ve hêza kurdî û ya kurdistanî li Iraqê girêdayî bî bi quweta Mam Celalî ve li Bexda. Rast e çend li Kurdistanê bi quwet bin tesîrekî îcabî dê kite li Bexda jî, bes kesayetiya Mam Celalî, hêzbûna Mam Celalî ji bilî ku selahiyatên serokkomarî heta hedekê fexrî û destûrî ne, bes Mam Celalî şiya selahiyata dut xwe zêdetir ji wê û nek her dewr dewrekî esasî bibînit bo kêşe û gîrûgiriftên herêmê li gel Bexda ku çareser kir. Belku kêşe û gîrûgiriftên layenên ehzabên şîî, yên sinnî û yêt hukimraniyetê yêt Iraqê jî çareser kir. Û ji ber hindê kesayetiya Mam Celal ya bi quwet Ev feraxe pir kirî bî. Ev kêşe û gîrûgiriftêt me gelek cara pirêkawît hatin çareserkirin. Çi li gel serokwezîran bit, çi li gel parlemanî bit, beramberî Mam Celalî ew qudrete nebîn redda wî bidin. Ji ber çi tarîxa wî ya nîzalî û bibî remzê kurdayetiya pêşkeftinxwaz nek her li Kurdistanê û Iraqê, belku li hemî minteqê û her çar parçên Kurdistanê, belku aliyên dewlî jî wesat dîtin. Ji ber hindê bêesas nîne wextê bêjin Mam Celal cêgirê Hereka Îştirakiya Alemî ye ya Sosyal Demokrata Alemî. Û Mam Celal ew kesayetiye bî ku ser astê alemê kesayetiyekî mezin û diyar bî ku kurdek ji pêşmergayetiyê û bi xebata xwe pêngav pêngav bi xwe û bi qudratê xwe, bi qudrat û taqatê xwe û yê miletê xwe û ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bi dewrekî esasî şiya bigehet bibit serokkomar ku eve sabîqeyekî tarîxî yekemcar e. Pêşmergeyek ji çiyayî bibit serokkomar û pêşmergeyek bo cara êkê bibit serokkomar li her çar aliyên Kurdistanê tiştê wisa rî nedaye. Ne li Tirkiye û ne li Îranê û ne li Sûriye û ne li Iraqê eve rî nedaye. Ji ber hindê karîzma Mam Celalî ya bi quwet û qudratê tu yê siyasî û diplomasî yê bi hêz wisa çêkir ku kêşe û gîr û giriftê evro em tê dikevîn Şinî em pê feraxê dihesîn ku. Belê, şinî xelkek jî pê hesiye yanî pa halê me çi. Eve eve ker Mam Celal sax ba û li jiyanê ba û li Bexda ba da ev mişkîle me hebin. Mam Celal kesayetiyekî mezin bû nek her bo Kurda belku bo bo Iraqê jî û bo bo heta li minteqê jî yanî li Rojhelata Navîn kesayetiyekî bi quwet bî û û kesayetiyek bî xwedan hizr û bîrên firawan bî taqatê wî ku ku alem hemîd dît û qeziya kurdî li pêş çavê wî bî ku çi çareserî bo heye kêşe û gîrogirift çawa bên çareserkirinê li gel aliyên Iraqê. Zor giring e. Mam Celal Xwedê efî kit ji min ve zehmet e dubare bit Mam Celal. Mam Celal Mam Celalek bî û hemî evê ji dest dayîn dizanin rolê wî û we îmkan hindek hecê nakin jî bes ji min ve naxê mêşkê xwe de ew dibêjin kesayetiya Mam Celalî hin di bi quwet bî ku ev meşakile hekir ew ma ba ev meşakile ev rike li Iraqê nedibîn û heta nûke kesek nîne bişêt van kêşa çareser kit ji bilî ku Mam Celalî. Xwedê jê razî bît. Mamosta em dê heyne behsê êketiya piştî kongrey. Piştî kongrê çarê êketiyê durişmê nîbûnewe yan nîbûneve hilgirt û gotî em dê nû bîneve. Êketiya piştî kongreyê cenabê te çawa dibînît û çawa şiya vê fikra nîbûneve bete nav xelkî de bikete kiryar tenê fikre nebît tenê hibrek nebît ser wereqeyekê nivîsînek tiştekê destkir bît xelkek bizanît belê êketî wekû hizb wekû fikre wekû fikra Mam Celalî nû bûve. Belê fikir bi nisbet Yêket Niştîmanî Kurdistan zarûretek e. Nek her bo wek hizb, wek efradê di nav êketiyê de, wek wehdeta êketiyê zêdetir diparêzit û wek mêşkê wan pitir geşê pê didit û ji ber hindê destpêka şoreşê Êket Niştimanî Kurdistan bilawkirawe û govarê fikirî hebîn. Wek fikir çawa perwerde dikit kadirî. û endamê xwe çawa perwerde dikit û çawa dideyn cihê minasibê wî ku wî şûlî bişêt debrînit, bişêt wî şûlî bi rê ve bibit. Wek bi erebî dibêjin kesê minasib li cihekî minasib dideynit. Fikra însanê êketiyê û wehdeta rêzêt wan zarûretekî mewzûî bû li nav êketiyê. Dîv da hizr û bîrên û efkarêt Berêz Mam Celalî piştî wefata wî jî divêt bibin ders û pend bo hevalên Êkêt Niştimanî Kurdistan. Nek bi axiftin, kirdar bibin kar, bibin bernamê karî ku şûlî li ser bikin. Ema bi nisbetî peywendiyêt Êkêt Niştimanî Kurdistan carê peywendiyêt wan li gel efradên wan. Çi hevalên wan neyên tehmîşkirin, neyên feramûşkirin. Çimku geleka xebatê dikin yan rojên sext di gelê ketî de. Kes ji me zêde nîne. Em hemî pêk ve taze ne. Û kes bila wê bîrkirinê nekit hevalê êketiyê tehmîş kit. Çimku wextê ew wan feramoş bikit hevalêt êketiyê wî dêrîn û û xeyre dêrîn, efe êketiyê tehmîşi dikit. Eve dijî bîr û boçûnêt berêz Mam Celal in. Eve xalekî gelek muhîm e, peywendiyê di nav efradêt êketiyê de divêt elaqeyekî uzwî bit wek berê. Ka çawa heş êk û du dikirin, ka çawa êk û du diviyan, ka çawa berjewendiya êk û du diviyan, ka çawa êk û du diparastin, ka çawa pêşmergeyê fîdakarî dikir heta birîndarek hevalek xwe nehêlit rizgar kir. Bi wê ruhiyetê divêt em em vê elaqetê bizivirînî nav Êketî Niştimanî Kurdistan. Ya duwê elaqatê Êketî Niştimanî Kurdistan gel hizbên Kurdistanî li Kurdistana Iraqê. Divêt em ji bîr nekîn. Em hemîd sefîneyekê danîn, ew sefîne di nîva behrê de ne û ev minteqa heye tu dizanî miteqelib û wez'ekî xeternak li eqlîmî û dewlî û li vê minteqê. Em kurd jî pê pişt û pena ne. Em êk nebîn hizbên Kurdistanî, em dê zererekî mezin kîn û bi taybetî jî êkrêziya êketî û partî. Ku di hêzêt esasî ne, di hêzêt leşkerêt heyn, di hêzêt îmkanatêt madiyêt heyn, îmkanatêt emnî û hidûdiyêt heyn. Ji ber hindê ew jî gelek zirûr e. Ya siyê jî peywendiyêt Êketî Niştimanî Kurdistan gel hizbên Iraqî. Heta nûke em înfîsal nebîne ji Iraqê. Her çend e em destpêşxer bîne li nîzama federalî li Kurdistanê. Her çend e em bîn me mafê çarenivîs tesbît kirî û me federaliyet dewrek esasî tê de dît li Parlemanê Kurdistanê li sala 92 me tesbît kir li gel layenê dî ku Partî Demokratî Kurdistan e. Her çend e me ew şiarete bilind kirin û me kar bo kir û me tesbît jî kir, bes madem em nûket Iraqê danîn divêt em elaqatê xwe li gel hizbên Iraqî jî çêkîn, avakîn û elaqatê di hikûmeta herêmê jî li gel hikûmeta federalî bi quwet kîn, dam û dezgahên Iraqê jî me dewr û tesîr tê de hebit li Bexda. Ji bilî wê nuqteyê, nuqteyek dî ye hey ku Êketî Niştîmanî Kurdistan elaqatê di xwe yê di hizbî li gel hizbên dewrûberên Kurdistanê yanî parçeyên dî yên Kurdistanê û li gel ehzabên dinyayê, çimku endam e li Sosyal Demokrata Nêvdewletî, divê di wî dewrê berêz Mam Celal dîtî dîsa bibînin, vegerin, yanî mujtemeyê dewlî û fûdêt hizbiyêt me çûn Sînê û çûn Fransa û çûn Almanya û mu'temerata beşdar dibîn. Nûke jî divêt vegeret wî haletî Êket Niştimanî Kurdistan rolê xwe yê esasî tê de bibînit. Mamosta, hilbijartinên dahatî yên Parlemanê Iraqê û Hevpeymaniya Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê û gel bizava goran. Ev e çend dê em bêjîn hevkêşa Iraqê ya Herêma Kurdistanê dê gorîtin. Hevkêşa siyasî ya Iraqê ya Herêma Kurdistanê dê gorît. Çimku ev e lêknêzîkbûneke ser astê Herêma Kurdistanê hemî hatiye kirin, ne bi tenê ser astê parêzgehekê hatiye kirin. Ji min ve baştirîn karê piştî kongreyê çarê hatî kirinê ev hawpeymaniya êketî û goran e û ev êkbûna listekê ye bo hilbijartinêt Iraqê. Nek bo kurd ser astê menatiqêt mitenaze û li hemî bajarên Kurdistanê ku bi êk list li gel goran bibit êk list. Ji ber çî? Êk Bizotnewa goran ji cesedê êketiyê derket. Rast. Fikre Esl hevalêt êketiyê ne. Hevalêt êketiyê ne, haw xebatêt êketiyê ne, haw bîrêt êketiyê ne, haw pêşmergêt êketiyê ne, haw rêbazêt êketiyê ne. Û ew û ya dîv de Ev îstîfada wê çi ye? Dê xizmeta dîmokratiyetê pitir kit li Kurdistanê û dê azadiyê berfirehtir kit li Kurdistanê. Çimku siqlê êketiyê caran vegerit ser saha Kurdistanê Iraqê, dê şêt rolê xwe zêdetir bibînit di mesela azadiyên siyasî de û di mesela teedidiyeta siyasî de û dê ew bin netîce di xizmeta sîstemê dîmokrasî de bit li Kurdistanê. Ji ber hindê nek her eve mifayê wê li vêrê ye, belku mifayê wê di hindê de ne ji aliyê aborî ve, ji aliyê seqamgîrî ve li minteqa êketiyê. û dê îstiqrarekê kit û eger îstiqrar kir li minteqa êketiyê dê ji nahiya aborî ve jî geşe kit. Dê bînî piştî wê îstiqrara êketî û goran û û tefahumatê til gel hizbên îslamî ku evroke êketiyê ye hey û neveşartiye. Hizbên dî hindek renge mizayeda bikin bêjin êketî cihetekî elmanî ye, tefahum û lêktêgehiştinê kirî li gel hizbên îslamî. Tiştekî heram e mamosta. Ew bi xwe pisyarê ji xwe nakin, ew ê tehalufê li gel hizbên îslamî yê Iraqê dikin. Yê şîî, yê çim peywendiya li gel wan dikin li Bexda. Bo wan dê helal bit, bes bo Êket Niştîmanî Kurdistan hizbekî îslamî li Kurdistanê û kurdî ser astê Kurdistanê tefahumekê bikit li Duhokê an jî li Hewlêrê, wela eve heram e. Yanî ya xwe nabînit ka ew çi dikit, bes ya êketiyê dibînit ku xeletiya êketiyê biçîk jî bit dê mezin kit, bes xeletiya wî mezin e dê veşêrit. Evê dê înkar kit. Ji min ve baştirîn kar êket Nîştimanî Kurdistan kirî, piştî kongreyê carek dî ez dê bêjim, ev êkbûna listê li gel bizotnewa Goran ku bi ruhiyetekî Êk tîm karî bikin û li canê to heta bo bo hemla întîxabî jî bo bo dengdanê û bo ferzkirina denga êk tîm bin. Yanî ji min ve yanî wekû sê meheta ne. Meheta esasî helmeta hilbijartinê ye. Di helmeta hilbijartinê de Êk tîm bin. Êk tîm bin û û û kêşe û gîr û giriftê dixwe û hindek evê uqde heyn jî dîr bikevin vê merhelê. Ne wextê hindê ye mişkileyekê durist kit li gel vî û li gel yê dî û filan tarîxê ev kêşe durist bî û ev mişkîle hebî. Nexêr, ev rûke li vê meheta helmeta hilbijartinê hemî kêşe û gîr û girifta biket kîskekê de û deyne rexekê. Ev rûke helmetekî hilbijartinê ye, divê tu bi rast û diristî tu bikî, nek xizmeta êketî û goran bi tenê dikit ev e çimku xizmeta kurdayetiya pêşkeftinxwaz dikit, xizmeta demokrasiyetê dikit, xizmeta azadiyên siyasî dikit, xizmeta awadaniya Kurdistanê dikit, xizmeta mualecekirina gendeliyê û muharebekirina gendeliyê dikit. Xizmeta hindê dikit bûdce û mûçên xelkê vegerin. Jiyana xelkê vegerit wek berê û baştir. Heker êketî pî siqlî dîsa hat pêş ku sala 2005 ê yekem hizbî dengê reqem êk înay li Kurdistanê li Encûmenê Parêzga. Pitir ji 25,000 denga ji hizbê dî jî zêdetir înad li Kurdistanê. Ji ber hindê Êket Niştîmanî Kurdistan divêt li gel bizutnewa goran Usisê rast û dirist deynin bo helmeta hilbijartinê, bo bihêzkirina êketiyê û gorane jî li Iraqê, li ser astê Iraqê. Yanî em a kursîkê dixwe muhafazê li ser bikîn, em ji bîr nekîn li Iraqê me gelek tiştê ji dest dayîn. Ya ji hemiyê muhîmtir me yê ji dest dayîn, me kesayetiyekî wek rehmetî Mam Celalî ji dest da li Bexda. Rast. Ku bedîlê wî nîne. Ew êk. Ya duê me bajarekî esasî Kerkîkê ji dest dayî û Xaneqîn û Şingar û menatiqê Deşta Neynewa me hemiyê ji dest dayîn. Ya siyê heta bi evro jî me tîmekî muwahedî bi quwet nîne li Bexda dîfaekî baş ji berjewendiyêt Kurda bikit û budce û mûçên xelkê vegerînit Her car wefdê me çin yanî. Yanî Kurd nûke zeîftir in ji berê ji qenaeta min li Bexda. Ji ber hindê quwetbûna me li Kurdistanê û Iraqê û wehdetbûna me ya ya êketî û goran nek her bo xizmeta her du terefan e. Bo xizmeta hizbê dî jî yê Kurdistanî ye çimku dê li Bexda bin êk tîm bi wextî li gel hizbên dî yên Kurdistanî û û em ne li gel tefrîqa hizbên Kurdistanî ne wek siyaset divê tehalufê paşî li gel hizbên dî jî yên Kurdistanî bikin li Bexda da bibin êk tîmê bi quwet û bişên Tenha êkrêziya hizbên Kurdistanî çêd dîsa hindek umêdê vegerînit bo xelkê Kurdistanê. Mamosta, êketiya piştî kongreyê û devera Badînan, çimku êketî dibêjîtin dê xebat li devera Badînan dest pê ket. Çi cûrê xebatê ye dê êdî li devera Badînan dest pê ketin? Belê, li Behdîna çend Êket Nîştîmanî Kurdistan geşe bikit, çend xizmeta azadiyê dê zêdetir kit. Ji ber hindê ez bi xwe li gel hindê me ewe dibêjine ez siyase naîme. Bê teşennuc, bê teşhîr, bê aliyekî te eziyet dî, tu behsê rêbazê xwe bike, behsê siyaseta xwe tu bikî, li ser astê siyasî tu geşê bi mewaqifê xwe bidî bo xizmeta mintiqa Behdîna û her wisa tu geşê bi kadirê xwe bidî û endamê xwe bidî li ser astê rêkxistinê tu geşê pê bidî û û ew jî dewra tu bû vekî, mehedekî kadira tu bû vekî li vê mintiqê pê bigehînî van kadira û û astekî baştir ya dîv da jî tu îhtîmamê bi ragihandinê bidî. Tu rastî û duristiya her tiştê selbî bid, tu diyar bikî bê teşhîrkirin wek xwe û bê muzayedat wek xwe û eve nek xizmeta xizmeta xelkê dê kit û xizmeta êketiyê jî dê kit û xizmeta kurdayetiyê jî dê kit. Ji ber hindê ez li gel hindê me mewaqifê siyasî giring in dîfa kirin ji azadiyê, ji demokrasiyetê, dîfa kirin ji mafê mirovî li Behdîna û dîfa kirin ji xizmetguzariyê li Behdîna ku kêm xizmet e heta nûke li mistewayê metlûb nîne, projeyên stratejî lê nînin. Çi çi projeyên stratejî mezin li mintiqa Behdîna nehatine kirinê wek pêwîst û û dîv de jî ragihandin muhîm e, ragihandinekî aktîv bit û û rastgo bit û misdaqiyeta xwe hebit di nav xelkê de û bi lehca Behdînî zêdetir dê şêçit nav xelkê mintiqa Behdînan de. Mamosta Cemal, zor zor sipas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî digel me. Heqîqet min dvî ez pitiriya demî digel cenabê te min lê heval û birader dibêjin demê te hinde. Zor zor sipas bo. Gelek bi xêr hatin, hêviya serkeftinê bo dixwazim. Înşallah baştir û baştir. Zor zor sipas. Bînerên berêz, zor zor sipas bo hewe ku hîn di vê dîdarê jî de digel me bûn heta em û hîn û dîdarên dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.